Li ser kuştina rojnamevan Wedat Hisên li bajarê Duhokê Rêxirawa Navdewletiya Çavdêrîkirina Mafê Mirovan ya navdar bi Human Rights Watch daxwaz ji Hikûmeta Herêma Kurdistanê kiriye vekolîneka bêalî li keysa kuştina Wedat biket. Rêxirawa Human Rights Watch di raporta xwe de tekezî kiriye Wedat Hisên ji aliyê hêzên ewlekarî ve gef lê hatine kirin û li 13 Abê de hatiye revandin û bi kuştî hatiye dîtin. Human Rights Watch hindek zanyarî ku li heval û kesûkarên Wedat Hisên wergirtîne di raporta xwe de berçav kirîne û behsa wê yekê kiriye, yek ji hevalê wî nameyeka gefa kuştinê dîtiye ku bo mobayla Wedat Hisên hatiye şandin. Li gorî rêxerawê Wedat bi wî hevalê xwe gotiye ew di wê baweriyê de ye ew kesê ku name şandiye kar bo dezgehê parastina partî diket. Rêxerawê di raporta xwe de amaje pê yekê kiriye di hema 12 mehên derbas bû de Wedat Hisên bi sedema nivîsîn û rexnên xwe lê desthilata Herêmê û Parta Demokrata Kurdistanê berdewam ji aliyê asayîşê ve rastî vekolîne bûye. Human Rights Watch di raporta xwe de dibêjin wek tête gotin Wedat Hisên nêzîk bûye ji PKK. Tariq Hisên birayê Wedat jî di raportê de ragihandiye. Wedat di meha Temûzê de jê re gotiye ku asayîşa ser bi partî ew desteser kiriye û jê re gotiye yan divêtin desta ji medya PKK berde yan jî zanyarên hewalgirî bideye me. Di raportê de birayê Wedat Hisên gotiye di meha Temûzê de birayê wî ji aliyê asayîşa partî ve li demê vekolîn de hatiye eşkencedan bi awayekî ku mil û operasên wî reş û şîn bûyne û bi heyama 10 rojan nekariye bi rêkê de bişîtin. Sara Lia Weston, Rêvebera Rojhilata Naverastê ya Rêxirawa Human Rights Watch ragihand, pêtiviya hikûmeta Herêmê bersiva cidî hebîtin derbareyê wê yekê bê çi awa ew rojnamevan bi roja ronahî hatiye revandin û kuştin di demekî de ku çendîn caran ji aliyê hêzên asayîşê ve vekolîn gel de hatiye kirin. Ew berpirsa Human Rights Watch radigihîne Wedat Hisên êke ji wan dehan rojnamevanan ku di Herêma Kurdistanê de rastî kuştin yan jî gefkirinê û eşkencedanê yan jî zîndankirinê hatine kirin. Di raportê de amaje bi raporta Senterê Mîtro hatiye kirin û behsa wê yekê hatiye kirin di sala 2015 de 145 keys yên hêrişkirinê û tundûtîjiyê bo ser rojnamevanan li Herêma Kurdistanê hatine tomarkirin. Ji wan jî desteserkirin û dadgehîkirina rojnamevanan bê hebûna belgên yasayî û serederîkirina nedurust li gel rojnamevan û kuştina wan. Human Rights Watch tekez kiriye. Hevdîtin li gel 20 rojnamevanan kiriye û ragihandiye berdewam hêzên ewlekarî gef li wan kirîne û êriş kirîne ser wan yan jî dest bi ser kelûpelên wan de girtîne yan jî şikandîne. Di dawiya raporta xwe de Human Rights Watch amaje bi keysa terorkirina rojnamevan Kawa Germiyanî û Soranî Ma Miheme herwiha biryara zîndanîkirinê bo Şêrwan Şîrwanî û Sabah Etrûşî kiriye her wek behs ji zîndanîkirina Îsa Barzanî kiriye ji aliyê dezgeha parastinê bo heyama şeş mehan wekû rêxiraw dibihîştin.